Dem baş gelî heval û hogirê min, gelî temaşevanan, gelî kesê ku hûn ana li ber qenala YouTube'a min in û li min guhdarî dikin, selam û hurmetê xwe ji we hemiya re rêz dikim. Cemîya Cemîyeta Tealî û Tereqî El Kurdî ku li Stenbolê ava kirin. Birayê delal Kurda gelek xebat kirin, gelek xizmet kirin, gelek derada serê xwe bilind kirin. Gelek partiyê biçûk û mezin damezirandin, feqet zordara quweta wan e hindik bûn, cara jî dibû sebebê xiyanetê ji hev bela bûn. Pêşkêşê vê cemiyeta Kurdan ku damezirandine di sala 1908 mîladî li bajarê Stenbolê de bûye. Kesê ku vê cemiyetê damezirandine çêkirine ev bûn. Emîn Alî Bedirxan, Dido Ferîq Şerîf Paşa, Sisê Seyid Ebdulqadirê kurê Şêx Ubeydullahê Neherî ku ji Şemzîna ye, Çar Damad Ahmed, Pênc Zulkîf Paşa û du emîrên Babanî ji Suleymaniyê evê cemiyeta evê cemiyetê ji bo serxwebûna Kurdistanê dixwestin. Hem qezetek rojnamek bi navê Tava Kurdan derxistin. Navê qezeta wan, roznama wan Tava Kurdan. Di vê qezetê de siyasî, cemiyet, rewşenbîrî û peywendê li rex Ereb û Ermeniyan digirtin. Lê pir dewam nekir. Piştî Cenga Alemê di sala 1918 mîladî de dawiya vê cemiyetê hat. Xweyê vê cemiyetê dît ku dewleta Osmaniyan zeîf bûye di herba alemîn de a yekemîn, firseta xwe dîtin ku dîsan dest bi serhildanê bikin. Seyd Ebdulqadir rabû digel Emîn Alî Bedirxan, Mihemed Elî, Xelîlê Ramî, Kamîran ji Bedirxaniyan, Fuad Paşa, Hikmet Huseyn, Şukrî Mihemed, Elî ji Babaniyan, Seyd Ebdullah û Ermizê Paşa ji Xarpûtê, Ekrem Cemîl Beg, Şehzade Necmedîn Huseyn, Memdûh Selîm, Hesen Hamid, Ferîd Fuad, Dixtor, û Şikrî Mihemed, Huseyn Eynî, Ewnî, mebûsê Xarpûtê, Xarpêtê bûn ê berê û Mihemed jî mebûsê Meletyayê ê berê bûn. Emîn Zekî Mîr Alayî Xelîl Beg ê Dêrsimê Mihemed Nedîm Paşa, Ferîq Mistefa Paşa û Suleyman Qorgeneral Hemdî Paşa Suleymanê, Qeymeqam Mihemed Emîn Beg ji Suleymaniyê, Şêx Elî Şêrwanî, Seyid Şefîq ji Hîzanê û ji bil vana jî gelekî din hebûn vê cemiyetê damezirandin û çêkirin û hereka xwe pêş de dibirin. Belê. Ev cemiyet rabû cemiyetek ji bo perwerda ilûmê kurdî ji bo zarokên kurdan li taxa Çemberlîtaşê damezirandin û çêkirin. Lê di sala 1909 mîladî her du cemiyet jî hatin pûçkirin. Piştî ku Tirka cemiyeta Çemberlî girtin, Çemberlîtaşê de girtin, sala 1910 salek piştî wî Partiya Hîzbul Emel, Hîzbul Emel, ji teref Umer Efendî û Qedrî Efendî ji malbata Mala Cemîl Paşa ê Diyarbekirê û Fuad Temo ji Wanê û Xelîl Xeyat ji Mûsil di Îstenbolê de hate damezrandin. Paşê di sala 1912 de, 1912 mîladî de, rojnama Kurd El Yewm yanî Roja Kurd ji teref Ebdulkerîm Efendî ê Suleymanê ve hate çapkirin. Jimara ewel û a dudiya resmê Selahedîn Eyûbî û Kerîmxanê Zend ku Zend dewletî li Îranê ava kiribûn li ser wan hebû. Piştî ku Qedrî Cemîl Paşa endamê cemiyetê di sala 1913 mîladî de çû Lozanê, Îsweçê, ku xwendina xwe biqedîne, rabû taek yanî parek ji vê cemiyetê li wê ava kir û çawa ku di vê salê de ku Komela Kurdistanê rabû. dest bi çekdariyê kir û ji bo serbestiya xwe xwe amade kirin. Guhdarên delal hûn qet nebêjin ku Kurda xebat nekirine û çima hindik kirin, çima zû pelişîn. Du tiştê Kurda kêmaniya me yê herî mezin bûn. Yek jê yekîtî, yek jî aborî. Çawa ana zengînê Kurda destê xwe navêjin Kurda, alîkariya wan nakin bi tu hawayî, ew çax jî zengîn jê direviyan. Xwendevan bûn. Paşa û mîrekê me û şêxlerê me xwe dane pêş, hem serê xwe tê de dan, hem jî malê xwe hemû tê de dan. Kesê ku ji bona kurdî xebat kiribin çi rojek be, çi heftîk be, çi mehekê kiribin, çi salek kiribin, çi deh sal serokotî kirin, cemîyet çêkiribin, cemîyeta xwîbûn çêkirin, cemîyetê biçûk çêkiribin, serhildanê biçûk çêkiribin, serhildanê mezin çêkiribin, pir pêş de çûbin, hindik pêş de çûbin, Rebbê min ji hemiya razî be. Xwedê Teala hemiya jî ef û mexfîret bike. Her kesî li gora xwe xebatek kirine û pêş de çûne. Heta ku sira nobet gihîşte me. Heta gihîştiye dewra me lê mixabin wellahîn em mîna wan jî mêr nabin. Ê ku ana pirê wan ku xwe pir bilind dikin û li erdê dixin dawa kurdî dikin hemû revîne derva. Ê li Emerîka ne, ê li Ewropa ne, ê li Îngîltere ne. Evana xwe bilind dikin, hewarê dadixin, furtunê radikin, ji me xeber didin, ji me aciz dibin, çima wû nakin, çima vê kemasiya dikin, feqet ciyê wan xweş e. Perê wan hene, mala wan jî heye. Ne di nava şer de ne. Ê ku ne di nava şer de ye, şer pê xweş e. Em gihîştin dûmahîka vê bernama xwe, heta carek din hûn bimînê di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin.